Operasyona Xezeba Firatê bi rizgarkirina gund û deverên nû roj bi roj pêş dikeve. Ji cihên stratejîk guhêzin Sûriya Demokratîk ji bin kontrola Daişê rizgarkirin Qela Ce'berê ya dîrokî ye. Qela Ce'berê yek ji cihên herî stratejîk e. Li çar aliyên wê av e û tenê rêyek heye got bigihê Qelê. Û li cihekî pir bilind e got her der dikeve bin denetima wê. Herwiha li dora Qelê sûr jî heye. Ji ber wê ketina hindirê Qelê pir zehmet e. Li gorî şervanên Hesedê got wan dikarîbû piştî şerekî dijwar û kuştina 15 çekdarên Daişê Qel rizgar bikirana. û niha piştî rizgarkirina Qela Ce'berê tenê 3 kîlometr man ta got şervanên Hesedê bigihên bendava El Furat. Ji bo ji cihekî stratejîkî ye ser avê Furatê ye. Ji bo ji heta vê kela hat girtin hevalên me ji wisa şehîd ketin. Ji bo ji rizgarkirinê vê kela Cabir pir girîng e ji bo hereketê me. Ji bilî cihê stratejîk çekdarên Daişê Qela Ce'berê kiribûn cihê perwerdeya endamên got nû tevlî wan dibin û Qel wekî debûyê çek û cebilxane bi kar dianîn. Herwiha ziyanek mezin gihaya Qelê ji tûnelên got Daişê têda kolan e û beşek mezin ji tiştên dîrokî hatin dizîn ji aliyê çekdaran ve. بعد ما قلعه رزگار کر ام هاتنی چی قلعه ورقص کلانده بون نظام چی کربون واجی جی پروردی ونایا ام کتن قلعه گشتی نفخ ما نفخ تدا هبون بعد ما قلعه رزگار کر پر حوال پر کیف خاشی بون و ما سه چهار رجا بر خدا ما ورقص شهید و ان شاء الله جام قلعه بر نادن. Hêjaya gotinê got piştî rizgarkirina Qela Ce'berê şervanên Hesedê berê xwe didin bendava El Furat û ti navendên mezin yê Daişê li pîşiya wan nema ta bendavê. Mehmûd Balî dengê Amerîka Qela Ce'berê.